Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ji bo nîqaşkirina tundiya li ser jinan paneleke li Reqayê li dar xist. Bi dehan endamên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD nûnerên saziyên rêveberiya xweser û rêxistinên jin û partiyên siyasî beşdarî panelê bûn. Di panelê de sedemên tundiya li dijî jinan û çawaniya rêlibergirtina wan hatin nîqaşkirin. Her wiha behsa rewşa jinan yan li herêmên dagirkerî jî hate kirin û hate gotin ku çeteyên Tirkiyeyê tevahî kiryarên dermirovahî li dijî jinan pêktînin. Paşî pêşniyarên yan jî nerînên xwe kesên ku beşdar bûne parvekirin û ji bo rakirina tundiyê pêşniyarên xwe vegotin. جعل الإسلام المرأة سببا إذا أسأنا إليها لگوری اولا اسلام اگر کو کسک تندیه لدیجی جنان پیک بیده دجبر وان سوجین خواره جزا کرن. انگو تندیه لدیجی جنان دو اولا اسلامیت ایدان نای قبول کرن. پیوسته امل پرتوکا خدای پیروز و گرون و لگوری و تب گرن. خدای دلوان و مهروان تجاری جداهی ناخدنا براجون و زلامان ده و هر دم بحثا و کیویت گه. تعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم فلم يفرق بين المرأة